Endamê Lijneya Neft û Gazê li Parlamentoya Iraqê Rêzdar Sîpan Şêrwanî li Sûriyê li gel me ye. Tu bi xêr hatî kak Sîpan, spas bi amadebûna we. Kar dihête kirin hem li Herêma Kurdistanê hem li Iraqê rêjeya berhemînan û şandina neftê zêdetir lê bête kirin ji ber ku Iraqê zêdetirî her wextekî nûke pêtivî pê heye. Lê ji bo vê ya ku aşkira ye divêt kompanya wekû berê vegerin niftê berhem bînin ev e. Ewa jî daxwaza parastinê kirine. Zeydî jî ew soz daye ku ji hêrişan bêne parastin. Vê demê de çi pêngav hatine avêtin ser erdê çi hebû vê çendê ku ha kompanya asayî vegerin û karê xwe bikin? Belê bi navê Xwedê mezin û dilovan. Zanî nefta Herêma Kurdistanê ku bo nizimtirîn astê ya dabezî sebeba wê ji wekî cenabê te îşare pê dayî li be sehebkirina kompanyayê neftiye li sebeba hêrişê dronî ku li navçeyê di jêr deselata hikûmeta Îtihadî ve tê hênekirin li ser. Li pêş de ji merca me her ew bû bo bo hikûmeta Îtihadî ku zemaneta jiyana wan karmend û kompanya û menşeyên neftî biden. Zeydî ew garantiya day. Ew seretaya heftiya êkê ya seretayiya destkarbûna Zeydî me ê hest bû hêndê dikin ku bo çekê munfelit sîlahê fesaîlayê tund e. Bo yekem car helwêstekî zorê tund nivand beramber wê hêrişê ku hatiye kirinê li ser bo ser Siûdiyê û Îmarat. Ew ê ku li 73 rojê rabidû hatiye encamdanê. Bi hindê em teweqû dikin ku Iraq li serdemê Desthilatdariya Zeydî hengawê baştir pavêt bo kontrolkirina sîlahê. Destpêka destpêkirina hikûmetên dîke jî bi vî awayî nebû piştre ku gertîne ser waqi'ê û dem derbas bî Ewa ku tiştekî dî derket. Xwe care Çi nûke cuda diketin. Ewa helwêstekî tundê hey. Hîç fesailekî heta taze di hikûmeta nû a Iraqê her çende zorbe niwat efwan 40 û tiştek li sedê wezareta sûnd nexardiye pênca û zorînê sûndê xardî bes li ew hindê ku sûnd xardê heta taze hîç fesalek tê de beşdar nebûne. Ev e gorankariyet nû bûn ku di serdemê Zeydî de hatiye encamdan. Li serdemê Sûdanî hemîşe tundtirîn şêwe îdana hêrişê di ser herêmê dikird û lêjne pêk tînan û bes çi netîce nebû. Demînî tev Bes maye evêt mayî wêrê derkevin bi dîtina te dê welê hêt ku wêrê jî şêtin wa vederketin ji nava hikûmetê de. Tu zanî li wekî min amaje pê dayê heta nûke hîç wezar wezîrekê fesaila dest bi kar nebûye. Zeydî ta vê merheleyê tund e. Eger vi şikilê berdewam bît em dê geşbîn bîn li babetê çekê munfelit Berew arastê di baştir hengav binê. Wê demê ev e berjewendiya vegerandina berhemayîna neftê ji bo astên bilindtir û asayî. Pêwîst e li vê tenganiya ku Iraq tê keftê ku berhemînana nefta yan henardekirina nefta Iraqê li rojane li 3.4 milyon bermîla ya dabeziye ser 300 hezar bermîla. Zêdetir li 90 sedeyê kêm bû ev e yan mangane serûyî 100 milyon bermîla em ê hatiye 10 milyon bermîla. Ev e Iqtisada Iraqê bi rûbirûyî metirsiyeke cidî kiriye bi hindê. Ev qeyrana ku taze çêbûyî sebeba wê çi ye? Da girêdana yan qepatkirina nokenda Hormuz e. Belê eger em zêdetir hûrd bibîne ve hikûmeta Iraqê li salê rabirdû bi taybet piştî 2005 bo evro pişka şêra tawanbariya vê qeyranê dikevîte ser milê wê. Karesateka mezin e. Iqtisada welatekî zêdetir li 40 milyon kesî ku 90 li sedê dahata wê firoştina neftê bît, ku salane sedan milyon dolar li firoştina neftê dest kevît, belê tenha li yek mesderê re, yek rêkê re nefta xwe henarde bike. Nûke jî ya ku maye ew e rêka Herêma Kurdistanê. Ew e Herêma Kurdistanê. Rolê erênî Herêma Kurdistanê ye ku ev rêke beramber vekiriye ve. Ev ê çawa tête nirxandin û çawa kar li ser vê tête kirin ku harîkar bît bi wê çendê ew êrişên hebûyîne nemîne be li ser Kurdistanê û berhemanî neyê tev asteng kirin. Eger wan iqtisada Iraqê divê xwe li ezmê biparêzin îlla bi her qîmetekê bît hiqûlê neftê li Kurdistanê biparêzin da nefta Herêma Kurdistanê zêde bî. Mehqûl niye 20,000 û 30,000 bermîla li ve heme bîrê neftî ku dişêm genîn heta 500,000 bermîla ji bermîla ji berhem bînîn. Yan nefta Kerkûkê ji dêşên îzafê wê neftê bikeyn û rêka boriya Herêma Kurdistanê henarde bikeyn. Ev boriya neftê ya bûye derîçek bo maneva Iraqê, pêwîst e seport lê bête kirinê û li heman katî jî de pêwîst e. Hawlatiyêt Iraqê û Parlemana Iraqê li berdem şikistxwardina Wezareta Neftêt Iraqê li hemû wezîrêt salêt rabirdû da ku hîç borriyek çênekirdiye, tesîsa hîç borriyekê nekirdiye, ne li borriya Sûriyê temîr kirdewe, ne ya Urdun, ne ya ne ya Siûdiyê, ne hîç ev e pêwîst e deselatdarêt neftiyêt Iraqî bêne mehkemekirdin, nek tenha lêpêçînevekirine. Bi dîtina te di vî wextê de, wextê ku Hurmuz hate astengkirin, rabûn behsa ya Sûriyê kirin, behsa rêkêdiyê nû kirin, li gel ya Herêma Kurdistanê ev ji xwe bi asayî niftê te şandin ya Iraqê jî. Dê buwa wekî bêjîn bîte derse ku êdî vî karî bikin û wek wezaretê dîke ne bin hesaba rêyên cuda cuda bikin bo nardina neftê? Hêjta çi nekiriye? Dê bikin mebesta min. Xwe kengî dê kin? Li heştê manga sê boriyê yanî nefta li rêka Hurmuz hatiye ragirtinê. Eve manga pênca dê xelas bît hêjta yek mîtrê di boriyeka nû çênekiriye. Hîç pêngavek emelî nehatiye. Hîç pêngavek. Gelek car hate behskirin van sê çar heyvê rabirdû de piştî şerê ku li navçeyê çêbû. Ka boriya Hedîse çend kîlometr seve zêde kirine? Destpêka wê gotî wezîrê nefta Iraqê yê çûyî gotî hema di heftiyekê de dê xilas bît bo Sûriyê. Heft heftiyê bi seve çûyî hêşta ne ew boriya nefta ku gotê di ya heft roja da Kerkûk Ceyhan. Kerkûk Ceyhan. Belê. Ewa ku ser hikûmeta Îttihadiye Mulkê Dewletê. Ku Misir re derbas bît. Gote di xîlalê heft roja de dê xelas bît. Eve heft heftiyê bi ser ve çûyî hêjta hîç behsê wê nîne. Ka parlemana Iraqê, ka hawlatî, ka mîdya bo kes behsê vê feşelê ne. Tu zanî yek Mebesta mîdyaya Iraqê. Mijara me xema me ya serekî em zû zû behs dikin. Axe tu zanî min yek tiştê bû te bibê min zor cava qise şê behs kirdî. Li pê sala 73 nefta Iraqê temîn bû. Berî temîmê hisa hikûmeta Iraqê û miletê Iraqê li pişka firoştina neftê de zor kêm bû. Zêdetir bi kompanyaya diçû. Wê halê ji de li serdemê melekiyê li salê pêncekan borî siyekan Iraqê boriya neftê hebûyî. Pencakanê hebûyî, şêstayê hebûyî, çendîn mezdarê ciyawazê neftê hebûyî li qeyranê darayî de. Mehqûl e li dûay 2003 ve zortirîn dahatê tarîxê neftê de Iraqê keçî yek borîş çênekirdiye. Te got kanê perleman. Tu bi xwe jî di nav lijna neft û gaza perlemantoyê de. Karê perlemanê çavdêrî bîtin. Nav perlemanê jî karê serekî wê lijneyê ew e. Ew çi diketin? Lejne perlemanê lejne hêjta emir niyabî wan derneçûwe. Hindekayê derçû hindekayê derneçûyî. Emir niyabî senedeke ku dan peyendetnê tu endamê vê lêjneyî. Emir niyabiya lêjna neftê derneçûye. Rast e teswîta li ser hatiye kirinê. Bes hindek muşkîlêt qanûniyê tê de heye. Çunkî debûaya jimare endamê tu li 21 kesa têne parêt. Çend e nûke? 35 kes in. Me qebûl niye bi hîç şiklekî ev 35 kese bimînî teve. Li ber hindê serokatiya parlemanê emir niyabî dernekirdiye. Dê mînî teve piştî utla teşrîî ev mişkîle bête çareser kirin. Bîtina te dê hêt ev kêm kirin ji ber ku di berjewendiya Kurdistanê de ne wekî te gotî. Xe mehqûl niye nek berjewendiya Kurdistanê de nebî. Mehqûl niye 10 12 li sedê koy endamê parlemana Iraqê lêjna neft dabe. Boçî bi dîtina te twê dane? Ew tenê jî hatiye zêdekirin? Belê. Ew tenê jî wisa hatiye zêdekirin? Belê. Lêjna darayîş heta hedek bes çi lêjnek wekî lêjna neftê niye. Baş. Zortirîn teleb li ser lêjna neftê. Baş e belkî bi hêviya wê hemî hîç nebîtkar li ser yasaya neft û gazê bikin. Ew jî derneçû. Xezanî Ji pêngav bihatîne avêtin madem endamê wê jî zor bûn. Li ser milê wan ev jî bête kirin. Eger niyet hebaş yasaya neft û gaz 2007 çêdibû. Li 2007 heta taze ku derneçûye wexte bîte 20 sal 35 endam di lêjna neft û gaz de bin mistehîl e tifaq bête kirinê ser meswedeka qanûnê. Baş e. Ev hed muşkîle mestir ket li ser lêjna neft û gazê. Efû qanûna neft û gazê. Qanûna neft û gazê muhîm e derbiçît. Belê muhîmtir a hey. Çi? Ew e qanûna ku derçît qanûnek bî tebîr li destûrê biket, tebîr li federaliyetê biket. Eger qanûnek bî arasta merkeziyetê biçît derneçî baş e. Bi dîtina te. Li gel ev gurankarê nûke çêdibin, hikûmeta nû, heta digehte wê lijneya we ku hejmareka zora pitira ya pêtiviya endaman tê de ye. Dê ev hête kirin di vê vê kabîneyê de? Îhtîmal e bête kirinê. Bi temamî mafan yê li hemû navçeyên Iraq û berjewendiya hemû Iraqê de tê de bi Herêma Kurdistanê ve bi wî şiklî ku destûrî bîtin. Zanî pêwîst e em Kurd hemê yekdeng bîn, Qebûl nekeyn hîç yasayek derbiçît ku li arasteyê merkeziyet bît. Çunke em me Kurda qurbaniyeke zor a day bo hindê Iraq bibîte demokratî û bibîte federalî. Û me Kurda roleke esasî jî hebû ku nizamê Iraqê bibîte federalî sala 2003. Û li nûsîneva destûrê jî da ev ruhe em Kurdîn da wa cêbicêkirina wê destûrê dikeyn. Bi hindê pêwîst e em yekdeng bîn mecalê hindê nedeyn babetê me li qanûnê Mehkema Îttihadî, Meclis-il Îttihadî, neft û gaz bi arastê merkeziyetê biçin. Baş e kak Sîpan te got destpêka axfiname de ji aliyê pirsa çekdarî û êrişan ve te got Zeydî û hikûmeta xwe gelek cidî ne li ser vê pirsê. Di karnameya xwe de bû vê pirsê çawa ne? Çawa hatiye behskirin ya pêtiviya hebûna yasaya neft û gazê lê? Behsê yasaya neft û gazê nekiriye, girîngiya pê dayê. Bizanî min pêş daş behsê vê çendê kirdê. Karnama hikûmî Karnama wizarî babetekî zorê girîng e hesab destûr e. Pêwîst e bête deng li serdanê digel kabîne. Eger karname neyte pesendkirdinê ew hikûmet neşê dest bi kar bît sîqê werbigirî. Belê te rastî divêt li Iraqê de û li emrê waqî de karname hîç girîngiyek nebûwe. Ez ê bo çi dibême te hîç girîng nebûwe? Fermo ba miqarina karnamê di parlemanî bikên yê di berê yê di hikûmî. Çend li sedê wê cêbecê kiriye? Eger 80 li sedê, 70 li sedê cêbicê kiribî, em dê bînin karnameya girîng bû. Belê hîç karnamek negeştî te 50 li sedê. Bo nimûne karnama berêz Mihemed Şiyah Sûdanî. Ew yasayê ku hatî çi bûn di xîlalê karnamayê de? Çend jê derçûn? Qanûna neft û gaz derneço, qanûna mehkem Meclis Îttihad derneço, qanûna Mehkema Îttihadî tedîl nekirde ve. Ê kewata çi qanûnê? En qanûna intixabatê derçû. Baş e. Xeyrê qanûnê dîke derneçûn. Pirseka dî kak Sîpan. Kêmek beriya niha li gorî zanyariyên Kurdistan 24 bi dest xistîne. Wezîrê Darayî ya Iraqê îmzaya xerckirina mûçeyê meha 5 ya fermanberên Herêma Kurdistanê kir. Dê van du roja de bigehîtin xelk berî cejnê werbigit madem îmza kir. Dê pê ragehît. Hêvîdar in ku ew layenêt cihetet menî ne çi li hikûmeta Îttihadî bi taybet zûtirîn wext temwîlê bikin ba fermanberêt Herêma Kurdistanîş gel fermanberêdiyêt Iraqê berî cejnê mûçê xwe werbigirin û ba emîş şiûra hindê bikin ku gorankariyeka li Iraqê hatiye rûdanê hikûmete dê ciyawaz bi li hikûmetê di pêş Başe. Li gorî ku tu agahdarî nêzîk ku ew rûtîniyat û mîkanîzmê heyî va du roja de bi dîtina te hemî quweta xwe jî bidene ber bişînin dê gehnê. Wellahî eger dilê bît ev şeve dixire xelas. Dê mûçe get te fermanber aş. Bes adet niyet roleka zor a heyî di siyaseta Iraqê de zor cara mîzaciyet qerarê det mîzacî şexsî ku li memleketekê li serûyî yasayî vebî tu neşê tewqua hiç tiştekî ev niyeta ku nîşan dayî nûke dêjim bû yekem care ku pêk ve yê Herêma Kurdistanê û Iraqê pêk ve wegin dê yek dem û dema xwe da. Bi dîtina te ev dê vekişît û heyvê dî jî bi vî şiklî bîtin. Hêvîdarîn. Hêvîdarîn vekişît, hêvîdarîn ev babetê mûçeyek la bibîte ve. Zanî nebî tef nûçe, mûçe nebî tef nûçe. Bizabit. Mûçe û nûçe lêk ciya bikirê nebe. Mûçe mafekê şer'î, destûrî, yasayê tak bi takê fermanber e. Cigel mûçeyê me me mafê diyê dîkeyê darayîşê te. Hêvîdarîn biçî nev ser eslê destûrê, vegerên nev ser mafê hawlatîbûnê, bila hawlatî merkeza biryarê li dewletê bît, nek mezheb û qewmiyet û Tayîfe û tiştê dîke bila ciyakarî nebîtin ba em heme vek ra hest bikin ku ev welate welatê me hemiya ye. Gelek spas kak Sîpan Şêvanî endamê Lîjneya Neft û Gazê li Parlemantoya Iraqê mandû nebin. Spas bi baş be.